Hevdemê nêzîkbûna demabdawî hatina derbaskirina alîkarên mirovî bû derbederên Sûriyê, rêxistineke navdewletî hoşyarî ji bandorên nerînî ji nenûkirina mîkanîzmeya derbastirina alîkarên mirovî bo Sûriyê di rêya sînorê da. Rêxistina pizîşkên bêsînor di daxuyaniyekê de hoşyarî da Encûmena Ewlehiya bi ser netemin yekgirtî ve ji bandorên nerînî ji nenûkirina mîkanîzmeya derbastirina alîkarên mirovî bo Sûriyê û dirêjkirina biryara 2642 ya taybet bi derbastirina alîkarên mirovî bo Bakurê Rojavayê Sûriyê ta 12 mehan jêkê mayî ve da. Rêxistinê got ku binkeftina nûkirina biryarê dibibe sedema jiyan ji destanê, bi milyonan ji xelkê ji derfetên gihandina xwarinê û av û guhpêdana tenduristî bêpar bibin. Her wiha dê vayrosa koronayê belav bibe, di vê derbarê de jî serokê şanda rêxistina pizîşkên bêsînorê li Sûriyê, Francisco Autiro, got ku ew tekeziyê li ser piştevaniya berdewam û bihêzkirina bersivdanê ji bo rawestandina krîzê mirovî dikin. Di 12 meha heftê de Encûmena Ewlehiya Navdewletî biryara dirêjkirina mîkanîzmeya alîkariyên mirovî bo Sûriyê di rêya dergehê Babilheweyê sînorî bi Tirkiye re ta 6 mehan da. Lêberî niha her dem û demekê Rûsya vîto li dijî derbastirina alîkarên mirovî bo Sûriyê dide. Nûnerê Rûsyayê her dem li ba netemin yekgirtî Fasilî Nîbînziye di dema rûniştina Encûmena Ewlehî de got ku sedemên rêxistinên navnetewî û dewletên Rojavayî yên pêşkêş dikin ji bo dirêjkirina mîkanîzmeya derbastirina alîkariyan bo Sûriyê di rêya sînore nakevin di cihê baweriyê de. Ev rewş derencama nebûna ti karî ji alî dewletên Rojavayî ye. Nûnerê Rûsî got jiyê ku hewlên dewletên Rojavayî ku dibêje û her dem belge dike ku tu alternatîveke din ji mîkanîzmeya derbastirina alîkarên mirovî di rêya sînore tune ye nakevin di cihê baweriyê de.